Hatine mala Mihemed em hatine rûniştine malûm e dibê Kurdîtî eşîrî dibê bira navka meriv derê bi qencî bi xirabî navê meriv derneyê. Navê meriv navê me jî derketiye dibê sîma kem bil muayîdî xêrî minan terahu. Xwezî ji xêrê Xwedê re xelkê navê me bihîstiye lê sîmayê me nedîtana. Malûm e navê me ji me mestir e. Ya Ezzedîn xortek e, kurê Mehmet Elî ye, neviyê Teyîbê Rehmetî ye, olaya Teyîb ji we bihîstiye çi mêranî kiriye. Dibê tê olaya Meyrê Elo bibêjî eger Gora zanabûna xwe em çi bizanbin, em ê jora bibêjin, hûn jî bi xêr û silamet tîne mijûlin. Hecî ez xulamê te û cemaetê me. Ezîzê min. Muhterem, beriya seferbeglikê de melayê malûm e olayê dîlden dîle ji devê hev têne revandin, aşiqa gotiye hetanî di vî zemanê hanê re derketiye ku em jî nemirin em ê jora bibêjin. Divê beriya seferbeglikê Filistan hebûye. Aliyê Erdîşê de Êrmeniyê berê em bêjin ji Îslamê zehftir bûye. Dibe seferbeglik, dibe em bêjin mihacirî êl ûris bi hev dikevin. Elî ji bavê xwe ji diya xwe yetîm dibe diqete. Yanî axayê fila nava ecema dibên ket xuda, erbab, başqet eşîra da yanî na fila da bê kiya yanî mezin olarak. Elo diçe dibe rêncberî wî kiyayî sal bi sal heq temîn yanî teze dike ema standin tune ye. Standin tune ye Elo di heft saliyê de çi yanî emrê Elo dibe 15. Heşt sal li bal kiya disekine, sal bi sal heqê xwe teze dike ama gel gelelim heq nastîne. Elo bira ji xwe re di vê wezîfa xwe de oraşmiş be, Xelaqê Alî Ezze we Celle Hezretê Muhammed bişîne hewara bi tumê misilmana ummeta wî hazira me we Hezretê Muhammed aleyhîsselatu ezzelesselam qîzeke keşîşê şûregelê hebûye navê Meryem bûye. Nîvê şevê Xwedayê Teala wisa hez dike bi izn û irada Xweda pêxember diçe xewna Meyremê. Meyrem rojek, du du, sisê, carek, çar, pênc Hezretê Pêxember di xewa xwe de dibîne, Îslam dibe di qelbê xwe de. De malûm e însanê ku kedereke wî hebe nede der, aciz dibe. Dibê dertû pirbêj dibin, aşiq dengbêj dibin. Heta her kes wezîfa xwe de mahir nebe, ne însan e. Heta hedîs dibê kullu şey'in ba'de marifeti sehl e. Însanê ku teyare çêdike teyare li bal wî qolayî ye. Kazim Efendî şofêr e, dengbêj e, sazê dixe ew li bal wî qolayî ye. Sefer Efendî em bêjin wezîfa wî baş xe, Memed Elî wezîfa wî baş xe, Kemal Efendî radyoçî ye, Bekir Efendî em bêjin ew baş xe, Ebdulkerîmê Patnosê 1929 lî tarîxa wî ye, 1946 yê de hatiye Wanê heta roja îro. Kanê wê ji we re çi bêje hûn ê pê çi bihesin? Meryem ku Hezretê Pêxember di xewa xwe de dibîne rû bi rû zêrî diçe. Diya wê dibêje dibê keça min derdê te çi heye bêje ka çima ha zer dibî gêrî dibî. Dibê dayê qet te malûm e nava 400 malê file de merivek ku misilman bibe gîzlîce Ji Xwedayê xwe hez ke, pêxemberê xwe bîne ser qelbê xwe, eva ne şanê her kesî ye. Îca ma dora ku dara şikestî ji. Malûm, rojekî Meryem tê ser ava kaniya şûregelê, dêna xwe de ew Eloyê xulamê kiya berê aliyê me Patnosî digotin qenter. Qenter çê dikin dareke her serê darê çakilekî pê ve dikin çengel, satila davêjnê, qîz bûkê wî wextî diçûne pê avê. Qentera Elo ser milê Elo hate ser kaniyê û Meyrem jî hat. Çend cara kiya Meryem ji kurê xwe re xwest, keşîş gotê wextê qîza min e ku ez bidime mêr tune piçûk e. Meryem ne wextê wê mêran e. Meryem ku hat Elo dît li ser kaniyê gotê ku Elo çima ji te re dibêjin Eloyê Kurmanc? Gotê ku ez misilman im, têjikê misilmana me ji min re dibên Eloyê Kurmanc. Got law binihêre jin bi lêçekê xwe baxlîne, mêr bi şewqe bi simbêlê xwe baxlîne. Niha apekî min hebû navê Hîsen bû digot bira meriv birî ser kêrika bavê xwe nerî emniyeta xwe. Emniyet ji her tiştî ustuntir e. Efendim mêr wexta ku sozekî dibêjin yaw dêdim dêmedim qibraxê kurê qibraxa çawa dêdim dêmedim. Sozê mêra dur e ne vir e. Ça kavirê ku em bêjin tucar wexta birre kavir dikirin ku derkeve dur e wexta kepenek bigire vir e. Çimkî zerar dike mêrik. Malûm ya. Dibê tu mêrî ez jin im. Tu ji hukme mêrî ez ji hukme mêr im. Yalnız sor sitar e. Ez ê ji te re kelîmekî bêjim wê di orta min û te û Xuda de bimîne. Dibê kerem ke bêje. Wellahî dibê êdî tu û Xudayê xwe. Eva qedera sê çar mehan e. Min Hezretê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di xewa xwe de dîtiye. Eva di nava 400 malên şûregelê de tefile ne. Ez nikarim evî derdê di hundirê xwe de îzah bikim. Û bi Xwedê ez dêna xwe didime te di vî gundî de tu tenê misilman î. Dibêjine te Eloyê Kurmanc. Îca dînê Mihemed dînekî batil nîne di her dîna de şayîen, şufqelî, şu'letlî ye. Û tu çi dibî ji were min birevîne. Ê divê Meyrem xwedî kelîmeke xweş e. Merivekî ku em bêjin panzdeh salî bi hevalê bavê xwe ye. Merivekî di panzdeh saliya xwe de şerza kafê wî çi be ew e. Bibe 50 salî jî eynî aqilê panzdeh salî çi be 50 salî jî ew e. Na wele divê filan kes heta nebiye 30 salî zaten însan di emrê xwe de deh sal ji emrê xwe Yanî feyzê dibîne. Heta ku bîste gule sîhe dibe xort, ji orta sîhî û çilî de paşê qazanc dike, ew deh sala yanî zewqê digire. Ku dibe 40 dibe qirix oldî, ku dibe 50 dibe bellî oldî, ku dibe 60 dibe bîtmîş oldî, ku dibe 70 dibe gitmîş oldî, ku dibe 80 sersen dibînî kopek. Niha ku ji merivekî kal re ku tu bêjî kopek, mînanê qapûtekî qedîfê îngilîz tu bikirî lê kî lê tê. Malûm e tu ji genca re bêjî kopek lê nayê. Çimkî mêrkê extiyar ku wexta ku te got kopek temam malê wî ye. Yanî bimbarek be lê ew nav. Îcar gerek e meriv xwe neyne siriya kopekbûnê. Wexta ku em bêjin kurik dibêje jina xwe dibêje divê keçê kurê te naxebite ev ê malê nake. Efendiyê xwe re bêjim. Kurik zaten bi xwe dibêje bavê xwe ez diya te nim tu kopekî. Bûkî dibê kopekî xurifî heram bîye mînay sekî rewte rewte wî ye di vê malê de êdî qîmeta xwe li de qedrê xwe li de. Ê evda Xwedê wisa nîne. Mesele di vir de îbaret e. Niha her kes gereke heq hiqûqê Xwedê riayeta wî nas bike, ha ji şiûra xwe hebe, daîma xwe qeyîb neke, çimkî Xwedayê Teala em bêjin Nuh pêxember 950 salê emir kir. Însan bîlemedim, bîlemedim, bîlemedim 80 sal. Ji wî 80 jî sîhê wî nafîle ye, çimkî nafîle çi ye? Ji quwet dikeve, çav lê kûr dibe, pişt lê kov dibe, damar lê diçin, balê eser ke kanser e, nizam unser e çi ye, temam evana lê ew belê. Kazim Efendî Birê Hesê Qemerê bal me hebû digot gele rûta min di giya we got wele we xwe negihande min lê ez hûnî min bigihîne xwe. Lew Kazim tu nav kalbûna min dikirî ez bavê Riza me. Xwedê hez ke înşeallahu teala ecem wexta du sê têlê spî ku di ber min re çenem de du hehe digot min dibî çim got digot disa xalo reşike ew bûye. Tê jî niha reşike ew bî. Hê kew neketiye serê min. Ê wê niha bikeve berxê min. Arkadaş. Elo dibêjî heyran bê pekê ez ê di nava van 400 mêrê yanî malê şûregelê file ê ez êtîmek im hê destê xwe bîle nas nakim mala te xirab nebe tişte nabe dibê hedîs dibê dibê men tewekkele alallahi fehuwe hasbuhu dibê tewekkela xwe bide Xwedê xelqê alem îşê meriva pê dibê porê xwe kur nekirî eva heft sal ez vî kavirî ji re dixebitim heq neda dibê kuro kurê ne meriva dibê qey Zêrê keşî perê keşî têra mesrefa min te tune ye. Pekî wisa wisa. De dibê jinê dil kir dîwar qul kir. Evet. Wexta jina ku kevir dayne hetê bavê tu mîrî neketiye nikare wî kevirî bilexîne. Herga soz dane hev çi wextî efendim em ê. Piştî mexrebê Meyremê got got ez ê buxçê xwe çêkim li ber devê yanî kanî dareke çaliyê mezin heye ez ê werime vira tu jî here îş mişê xwe tewle mewle xwe av mawa xwe bîne were vê derê tevdîra te çi hebî em lê xine re Xwedê mezin e helbet em ê xwe bawî nekin. Aya. Efendim eva elo tê tewle mewle haşa hizûra we paqij dike û alif malfê dewa re didê av mav heke bîne tê kurê çiya jî daîma xulamî heviya xulamî siyarî nêçîr dikir. Çavkêlka mexrebê ye Meryem buxçê xwe hildide tevdira xwe dibîne tê ber dara çalî disekine. Elo jî ek ne dev bû çaxê feqîrî bû. Bira papûz serguh lê tinebye çakêt makêt gora çarxê peritê efendim pê dike darek de dest xwe tê dina xwedê Meryem bin dara çalî sekiniye efendiyê xwe re bêjim ew Meyrem destê hev digirin diçin. Niha musulman ew e ku dengiya Xuda raçav bike. Emrê Xwedê ewana ku diçin li wan dibe bage. Li wan dibe bage zivistan serê çila elo xerîb e nebeled e. Gerçi heft sal e li wê derê ye rêncber e, yalnız hudûd olarak kovîçêr nas nake. Efendiyê xwe re bêjim, li wan dibe bager ê Meryem teze misilman bûye, elo ketiye derdê ku teze Meryem misilman bûye, dibê ku tengayê bibîne Meyremê ji misilmaniyê vegere ser înanca fila. Elo Meyrem çi dibêje elo bi xebera wî dike. Elo dibêje dibê Meyrem bidî xatirê Xwedê. Eceba li van nêzîkaya şikeftek, mixarek, sitarek tune ye. Dibê wellahî xwe li destê çepê bigire, hemen hindik ma, mixarek ma, em xwe bigihîne wê mixarê Xwedê Kerîm e. Hetanî debagere Elo jî tazî ye, pirtî çakêt kêwî lê ye, heta xwe digihîne mixarê her yanî cîger gurçiya Elo sirrê dibe. Sirrê dibe Meyrem jî tabî jin e, dara şikestiye hurmet e. Wexta ku çine şikeftê Elo ewî çakêtê xwe jî dixe li ber Meyremê ke ine û dişewitîne ku bira bibe yanî germayî Meyrem ji sozê xwe venegere. Olayî vî şeklî bîye guhdarê delal ku hûn qisûrê negirin. Em ê îcar ji we re bibêjin ka wê kilam tê çawa re gotin û cemaeta hazirê çawa wê dînnemîş bike. Rehme li bavê we temama Xwedê me bide xatirê Meryem Elo. Gulaya dilê me Elo Birînaya dilê me Elo. Keder û keser û mereq û xem û derdê dilê me yê lê me yê. Li bira û sibeyê yê dilê yê mijdina dilekê yê dil û dînê yê. Ew misilmayene dibîne ku dînê xwe bihebîne. Le dînê Îsa û Mûsa û Dawid di Qur'ana Ezîmuşşan mu'cizul beyana mumîne. Le belê zemanê Xaliqê Aliyê Qur'anê Ezîmuşşan dişîne hukmê Tewrat û Încîl Zebûr li erdê namîne. Ew meriv misilman e ku dengayê di ber dînê xwe bijîne alo sebebê meyrê. Can can. Alo yo bê kese ye belê kese ye wî tînî ne ye ne bav e ne bira ye ne xweyî ku xwişke sebra ye xwe pê bîne ye. Berê xwe dide şûra gelê gundê filan e gundekî mezin û rengîn e ye. Le belê heysa li balkiyayê file dimîne ye. Hela sal bi sal heqê xwe teze dike. Belê standina heqê yetîma tinîne alo wê meyrê. Levele cumana Xwedê sala 80 xaliqê alemê bi tumê ummeta Muhammed Mustefa li ser îmaneke kamil belkî di qebrê emelê sal bixefîne. Ema ji bona rizayê Xwedê Xaliqê alemê Meryema belê keça keşeçiyayê file ji kurê xwe re daw diket vê wextê mîrê mêranîne yê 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 Bira û înca fila înce tewba wan tunîne yê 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 Meryem belê qîzeke heyfe Xaliqê alemê bi îlhama Rebbê alemê Meyrem Hezretê Muhammed xewna xwe dibîne Meyrê yar Meyrê. Hela ji bona Xwedê Meyrem şeş meha zer dibe reng û rû lê namîne yê yê yê. Li çavê xwe digerîne dêna Xwedê ji Îslam û Musulmana belê yek di şûre gelê da tunîne yê yê yê. Diya wê dibê Meyrem la û halê te çi ye tu were diya xwe re bibêje bidikrîne yê yê yê. Ez dibê dayê derdê min li bal tu doktora xêncî Rebbê alemê tunîne yê yê yê. Derd ew derd e ku Xaliqê alemê Luqmanê cemî'ê ummeta Muhammed alim û hüca şêxan, enbiyan, ewliyan û pêxemberan ji xeyrî Xaliqê alemê kes alim tunîne yê yê yê. Yanî Luqmanê derdê meyrê ancax Xaliqê alemê Hezretê Muhammed li Medînê pêk bîne meyrê yar meyrê. Meyrê belê ji bona rizayê Xwedê rojekî berê xwe de kaniya şûre gelê aloyê kurmay dibîne yê yê yê. Dibê alo ka tu were bê cemala Tirkiye yani qewmilêzimê Tirku dimîne yê yê yê. Alo dibê cemîlê ez yetîmê nexweyê ne bav û bira ne xwişk û xweyê min tunîne yê yê yê. Xweyê min Rebbê alemê Hezretê Muhammed yani li Mekkê bîye dayê Medînê medfene dimîne yê yê yê. Alo basa ku Muhammed pêxember kedina Xwedê mîrê selewata ser dikişîne yê yê yê. Divê delêlê meyrê di Încîla we de kes Hezretê Muhammed nahevîne yê yê yê. Meyrê dibe alo jin bi lêçekê xwe baxlîne mêr bi şewq û simbêlê xwe baxlîne yê yê yê. Eva tiştekî sirre bira di mabeyna min û te bimîne yê yê yê. Tu bidî xatirê Rebbê alemê belê ji bona Xwedê derdê hanê giran e belkî di dilê programê lê nemîne alo. Belê ji bona rizayê Xwedê dema ku vê kelîme hanê dibêje didikişîne yê yê yê. Meyrê dibe alo tu were bi sozê Xwedê û ê pêxember. Yanî destê min bigre bi jinanê birevîne yê yê. Evî xaçê çar çiqil ji siyê min derîne yê yê yê. Min xewnê de diye Hezretê Muhammed heq pêxember e. Pêxemberê axirê zemîne yê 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 yê. Belê ji bona Xwedê dibe hey salê min ez çiya re xebitîme. Heqê min ser çiya dimîne yê yê yê. Meyrê dibe alo Rebbê alemê wê rizqê min û te bişîne yê yê yê. Hey mala te şewitiye qey perê keşe te re min û te tunîne alo. Belê ji bona Xwedê dema ku îca mêre vê kelîmê ji alo re dibêje didikîne yê yê yê. Alo dibê mêrem şûre gel di mehele 400 mal e. Belê kesekî tan ji qewma ehbabê min tê tunîne yê yê yê. Belê min rê û tiştê girana hal ber çavê xwe nedîne yê yê yê. Hela bala xwe bide bextê jinê. Belê ji bona Xwedê bextê mêriyayê berê ne. Mînanê sozê zemanê nanîne yê yê yê. Alo û meyrê sozê revandinê bi hev re datîne meyrê yê alo. Can ez qurbana te. Begê te me Hecî. Ema ji bona rizayê Xwedê li dema îja nîv sal mexrebê re dimîne. Alo divê Cemîlê tu ja tevdîra xwe bibîne belê şarga min te min dara şalê. Tu mexrebê alo were te bibîne yê yê yê. Nîv saet piştî mexrebê mêrên tevdîra xwe dibîne buxçê wê di milatê li ber dara kaniyê li bin dara çaliyê dimîne yê yê yê. Alo diçe tevdîr û tedarekê xwe dibîne di gava tê li ser kaniyê li bin dara çaliyê mêremê dibîne yê yê yê. Alo û mêrê belê ji bona rizayê Xwedê destê hev digirin. Derdikevin şûre gelê hela bala xwe de qewm û bilêd û mubeledê wan tuniye mêrê yar mêrê. Belê ji bona Xwedê mêrkê misilman be jina ku êtqada wî temam be. Gerek di ber dînê xwe de eziyet û cefayê bibîne. Hele bala Xwedê vare tariye hîvaran tunîne. Belê eyro û meydê riya xwe şay dikin ba gereke firtineke qewîne. Çav çava nabîne. Alo divê meydê tu bidî xatirê Încîla Îsa Tewrata Mûsa Zebûra Dawid Qur'ana Ezîmuşşan Muhammed Mustefayê. Belê kabê ji sitar li milê raziliyê çepê tunîne. Meydê dibe alo tu xwe lalê milê çepê bikişîne. Li mixarekê belkî Xaliq alemê min û te xilas dike kafirê filan me nebîn alo. Hey yar meydê. Li dema nîvê şevê alo meyremê bi mixarê radigihîne. Meyrê dêna Xwedê dil hinavê alo şurê biriye. Yanî xêra wî tînîne. Alo divê meyrê teze misilman e. Kelîmê tewhîd dibêje meyrê divê eşhedû en la îlahe îllallah navê Xwedê pêk tîne. Alo çekê dê xwe derxe li ber meyremê dişewtîne. Meyrê dêna xwe dide alo îfade dikeve li ser rengê berê nîne. Rehmet li dê û bavê hazir guhdêra. Yanî serê alo li ser çoka meyremê ye. Belê meyre mica tek bi tek kelîmê tewhîd yanî serê alo li ser çoka meyremê alo emrê Xwedê bigirtîne meyrê. Muhterem guhdarê delal, zemanê ku alo şikeftê de li ser çoka meyremê emrê Xwedê bigirtîne, çiyayê kurê çiyayê file hergav nêçîrê diçû nêçîrê xulamê wî pê rabû ji wî wetî ku alo hê di parkê yanî tewlê dane sibe rabû têne xwe tê toska berfê xwe avêtî erdê gazî kir alo alo hespê min bikişîne ema alo kengê were kengê hespê jê re bîne. Axayê min dengek du du sisê têne xwe tê tu huner hereket ji alo çênabin. Efendim hat têne xwe tê eloyê çi dewarê çi kê baxim çi ye kê lê nêriye. Gote xulamê xwe kuro ku em hespa bikişînin hemin îro nêçîre ku alo reviye ku da çi ye. Efendiye xwe ra bêjin wexta ku hespê xwe kişandin derketine nêçîrê bi binê kaniyê ketin têna xwe de dewsa mêr jinekî diçe. Axa min tu bala xwe bide kurê çiyayê file dibe alo hespa tu derîne. Li saeteke kurê çiyayê file li hêviya hespan alo dimîne. Te dêna xwe dêna alo ye. Ne kese di pakê de tinîne alo Kurdo alo Kurmanco alo. Li dema ku toska berfê avê cadê kurê çiyayê ya şopa. Xezala roviya digerîne. Li bendara çaliyê dewsa mêr û jina peya kê dibîne. Dibêje xulamê xwe gundê me gundekî mezin e mêr û jinek. Îşev ji gundê şûreke lê revîne ye. Ez nizanim acaba kî û kî ne ye. Li dewsê digerîne diçe li ser derê mixarê dina xwe dê. Serê elo li ser çoka meyrê ye. Meyrê mînanî taviyê teyrokê sira li ser cinaze elo dibarîne meyrê yê meyrê. Deverê Malûme Çiyayê Filek wexta dawa Meyremê ji wî kurê xwe re dikir keşîş ku wexta Meyrê mêra nîne. Kurê Çiyayê Filek gotê ku Meyrê hemin zeman le bavê min wext dawa te ji min re kir ji bavê te, bavê te got wextê Meyrê nîne. Ê Elo ji tirevandî anî vira bêşeref kirî kurd e. Îca madem ku Elo miriye ez ê Cavê bişînim ji gundê Şûregelê re ez ê bêjim min meyrê aniye. Ê de malum e însanê ku sidqen yeqîn wexta ku sarilmişî dînê Muhammed be aqilê min nav re êdî xişiş qelbê wî de çêbe. Ana Rizayê Xwedê kiriyayê filelawî got hemîrê. Got hemîn alo emrê Xwedê bi giyanê xêra wî te re tu nîne ye. Tu were şerefa xak neşkêne. Min dî meyrê giregazî got derdê min xakê çar çiqil nîne ye. Her ke ji bo Xwedê şahid e min eşhed bi dînê Muhammed aniye. Dînê Muhammed baqî ye di nava dîna de şik û şubhe tu nîne ye. Li lawê kiyayê filedêna xwe dide yanî misilmaniyê ji qelbê meyrê xilas nabe. Derdê meyrê xacê çar çiqil nîne ye. Kurê kiyayê file cavê bi keşîş re digîne keşîş xwe bi çend teqa dêrê re digîne ye. Li teqteqa dêrê lê dixe çar sicmê malê şure gelê pêr hisîne ye. Divê alo Meyrem revandiye biriye şikefta şure gelê de maye. Xwe pê re bigihîne meyrê bikuje min lazimî cîgerê nîne ye. Keşe hetanî derê mixarê têlo têlo riyê xwe dikişîne ye. Lebelê ji bona Xwedê meyrê dêna xwe daye elo kuja berê xwe da qubleyê. Kelîmê tewhîd bi cidî ne ye. Meyrê destê xwe bilind kir got, Ya Rebî navekî te Ehkemul Hakîmîn Erhemur Rahîmîn Qadirê kulê şeyan. Şibhe ji bona navê te tu nîne ye. Ya Rebî tu Azraîl melekê mewtê bişîne. Belê ji bona Xwedê eşqa dînê. Tu Azraîl melekê mewtê bişîne. Belê ji bona Xwedê eşqa dînê Muhemmedê di dilê min de ne. Yanî belê ji bona Xwedê xalqê alemê emrê ser melekê mewtê dike di wê eşqê de. Ruhê meyrê disîne hetanî keşe kurê ya kiyayê file 400 malê şûre gelê. Têdîna xwe dide kese ya derê şikeftê nabîne. Xaliqê alemê kevrekî dike derê şikeftê de tarîxa erebî li ser dinivîse. Dema keşî tê wê yaziyê dixwîne. Kesî di dilê xwe de dînê Muhammed heq dike newêre be eşkere. Yanî kelîma tewhîdê bîne. Ewil Fatiha kiriya Xwedê ji ruhê Hezretê Muhammed 124 pêxember hezar pêxember a. Ji ruhê ewliya enbiya şehîdan nebiyan gaziyan sebiyan weliya behr û ber şerq û xerb hecî îman bi Xwedê barî pêxember. Ji ruhê dê û bavê hazir guhdêr û meclisa cemaata guhlê û gotî wî yê ku teyîbê xwe tijikine. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yesifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin teqebbelillah minna bi hurmeti nebiyyina ve bi hurmeti sirri suretil Fatiha.